Silav, Rojbaş, Hevanlo, Temaşevanên hêja welatparêzên delal çend û çê me amade kirine di derbarê Rojavayê Kurdistanê de mijara pêşkêş dikin. Ji rojhilatê Kurdistanê jî nûçeyekê ye. Berdevka PJAK daxife tiştên pir balkêş dibêje. Heqeten ev çiye hatiye serê milletê Îranê, milletê serê Kurd, serê milletê Kurd pir balkêş e. Rêzdar gela wê ji Evrîn dibêje dewleta Îranê ji bo cenazeyan, cenazeyê ku bi xwe kuştiye teslîmê malbatan bike di berdêla wê de pere dixwaze. Skandal yani hovîtiyekî pir mezin e. Em ê axaftinên rêzdar gela wê ji Evrîn ji we re pêşkêş bikin di derbarê rewşa dawî ya Rojhilatê Kurdistanê û Îranê de. Behsa Rojava jî dike. Wekî din li Şamê doh hevdîtinek çêbû civîna di navbera Rojavayê Kurdistanê û Şamê de. Çawa derbas bû çi encam derket hin agahî hene agahiyên bi sînorin lê dîsa jî em bi we re parve bikin. Niha di vê navberê de her çend agirbes hebe jî êrişên çeteyan didomin lê ewladên Kurdan jî keç û xortên Kurdan jî li ber xwe didin bersivên pir dijwar didin li hin hereman jî pêş dikevin hin gundê ku hatibûn dagirkirin niha ji nû ve bi dest xistine. Çeteyên dewleta Tirkiyeyê ez bar dikim yek û goh nadin agirbestê ji ber ku Rêveberiya Şamê qebûl kiriye yani agirbest heye. Di civîna doh de jî beyan kiriye. Di nava du roja de dibe te şer bi temamî bisekine. Lê çeteyên dewleta Tirkiyê li ser talîmata Tayyip Erdogan û rêveberên dinên dewleta Tirkiyê şerê xwe domînin ji ber ku êwan soza wan heye yani dibe Kurdan têk bibin lê em binêrin kî têk dibe. Çeteyên dewleta Tirkiyê bi tevî çeteyên Şamê di nava wan de Daişî jî hene bi dronan êriş birin ser gundên Remelan Paşa û Yusufiye evana girêdayê girkêlegê ne. Yani bi qasî ku em hîn bûn wendahiyên canî çê nebûne, şehadet çê nebûne lê zirara maddî elbet gelek e. Niha hevdîtina li Şamê çawa derbas bû vaya me ji qesedê hên tiştekî negirtiye. Yani agahiyekî ji qesedê nehatiye lê belê saziya sor eşkere kir hin tiştan ka dîsa jî ez aniha dinêrin. Di nava bernameyê de eger tiştekî were wekî deqeya dawî ez ji we re pêşkêş dikim. Ez vîya dayînim ser ekranê mexsed xuya bike saziya sorê ye. Dibêje hevdîtin erênî derbas bûne. Awsa. Kalpeyama ve binêrin di mesela teknîkî de tiştekî heye tune. Hevanlo ez dibêjim bila baweriya we bi we hebe ji kerema xwe re. Ji ber van meş û mîtîngê we ji ber va tevlîbûna we ya nava seferberiyê dünya ket nava hereketê. Li Amerîkayê niha li bû tevgerekî pir ciddî heye. Hem endamên senatoyê, endamên kongrê, telefonê hev dikin, telefonê rojhilata navîn dikin. Yani siyaseta navnetewî ber bê Kurdan ve dimeşe. Yani anha bayekî pozîtîf heye ber bê Kurdan ve. Ka eger em bikaribin bi vî bayê re statûyeke Rojavayê Kurdistanê bi dest bixin süper dibe. Pir baş dibe. Niha çavderîgeha mafê mirovan ya Sûriye sor ragihand ku civîna Mazlûm Ebdî û rayedarên Şamê êrenî derbas biye. Rêzdar İlham Ehmed jî têde bû. Aliyên Amerîkî jî têde beşdar bibûn. Aliyan li ser nexşareyekî şêmber li hev kiriye. Yani tiştekî berbiçav. Em binêrin çi derdikeve. Niha ev saziya sor detayan hûrguliyên civîna dawî ya li Şamê ya di navbera fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Ebdî û rayedarên hikûmeta Sûriyê de eşkere kirin li gorî Sûrê her du alî li ser mekanîzmaya bi cîhanîna rêkeftina hejdê çile li hev kiriye. Biryar hatiye dayîn ku asayîş tevlî Wezareta Karê Navxweyî bibe. Çawa? Yani asayîş wê ji hêzên herêmî pêk were ew ê bibin beşekî Wezareta Karê hundir. Tiştekî wisa ye. Lê
Dîsa jî dibe em benda daxuyaniya dawiya qesedê bin. Çavkaniyên nêzîkê mijarê ji Sûrê re ragihandin ku civîn di hewayekî êrenî de derbas biye. Yani weke berê Mazlûm Ebdî û derîlê nexisiye û derneketiye. Yani hewekî pozîtîf heye. Aliyan li ser projeyekî li hev kiriye. Navê wê proje nexşerê ye. Nexşereyekî berbiçav. Bi vê yekê re tê hêvîkirin ku di çarçoveya planên pêşmê de li qadê gavên pratîk were navetin, şer bi temamî bisekine, li gorî lihevkirina ku di civînê de hatiye kirin, hêzên ewlekariya hundirên ya Rojavayê Kurdistanê em jê re dibêjin asayîş, yani wekî hêzên polîs bifikirin, wê ji hêzên heremî pêk were. Yani ji keç û xortên me ê Kurdan wê pêk were. Ne tenê Kurd jî, yani li wê derê kîjan civak, kîjan millet bijî asayîş wê ji wan pêk were. Ev jî wê girêdayî Wezîreta Karê Hundir be ya Sûriye. Yani meaşê wan wê ji Sûriye were dayîn. Niha ew hêzên asayîşê vana yek û entegre bûne. Wê ji xelkê herêmê pêk were, ji ewlehiya bajaran, ji pêvajoyên ketina hundir berpirsiyar bin. Yani ji ewlehiyê çawa berpirsiyar bin? Hêzên polîs çi karî bikin ew jê ew e. Yani ji trafîkê bigire heta şer û pevçûnekî tiştekî çê bibe, gilî û gazincekî çê bibin. Yani ew weke hêza asayîşê û hêzê dizî, mizî û gendelî tişmiştê wisa hêzên asayîşê wê ji zarokên herêmê pêk were. Yani ji ewladên herêmê pêk were. Ew baş e. Armanca vê pêngavê hem temsîlkirina desthilata dewletê ye, hem jî parastina pêkhatiyên herêmê ye. Yani bi vê sîstemê re hem dewlet serweriya xwe çêdike li temamê Sûriyê, hem jî milletên herêmê ew jî dibin xwedî biryar. Armanc îstiqrara îdarî û ewlehî ye. Niha ev tiştê ku ez ji we re dixwînim, çavkaniyekî yani derdorê hikûmetê agahî dane saziya Sûrê. Ya jî aliyên qesedê em nizanim. Sor çawa bûye xwedî van agahiyan êdî paşê ew ê eşkere bikin. Ji xwe em li benda daxuyaniya qesedê ne. Eger were em ji we re bêjin. Ana ez vê dikim. Tamam. Hên qesedê hê tiştekî negotiye heta niha. Niha hate diyarkirin ku armanca van hevdîtinên li Şamê ji nûva rêxistinkirina şert û mercên îdarî ye, şert û mercên ewlehiyê yên li herêmê ye. Her wiha hate teqeskirin ku bi nesaziya pêwîst ji bo bicihkirina lihevkirinan hatiye amadekirin. Armanc ew e, ev pêvajo rast rast beşdariyê li aramiya giştî ya herêmê bike. Yani ev pêvajoyek ku em tê de ne, rê li ber aramiyê ve bike. Baş e? Niha Tuncer Bakirhan hevserokê Dem Partiyê çi dibêje di derbarê pêvajoyê de? Hûn zanin dewleta Tirk ji ber ku rast rast di nava şerê li hember Kurdan de cih digire, hinek millet daxife, millet dibêje êdî mana pêvajoyê nemaye. Heta ku dewleta Tirkiye li Sûriyê li hember Kurdan şer bike me mana pêvajoyê çi ye? Ji ber vê yekê Tuncer Bakirhan bersiv dide, ka em binirin çi dibêje. Hevserokê Giştî Dem Partiyê Tuncer Bakirhan ragihand ku di pêvajoya çareseriyê de tabii ki qutbûn heye, krîza baweriyê heye, rast e. Berpirsyariya vê qutbûnê rast rast tercihên desthilatê ne. Yani AKP, MHP. Hevserokê Giştî Dem Partiyê Tuncer Bakirhan bersiv da pirsên rojnamegeran. û her wiha ji rojnameya Yeni Yaşamê re axifiye di derbarê êrişên li Rojavayê Kurdistanê û pêvajoya nû ya çareseriyê de hin tiştan dibêje. Bakirhan li ser pirsa rojnamevan dibêje, yani pirs ev e, gelo di qonaxa heyî de em dikarin behsa qutbûna di pêvajoya ştî û civaka demokratîk de bikin, dibêje pêvajo berdewam dike lê belê di pêvajoyê de qutbûnek heye, krîza baweriyê heye, berpirsyariya vê qutbûnê jî rasterast tercihên desthilatê ne. Ji roja ku pêvajo dest pê kiriye vir va, ji bilî Komîsyonê Desthilatê Tuk gavekî pratîk navêtiye. Hewldaneke ku daxwazên civakê bibîne
û piştgiriyê bi dewan nîşan nedaye. Li Şûnavê hemû enerjiya xwe li Bakur Rojhilatê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê xerç kiriye. Me gelek caran hem li pêşberê raya giştî hem jî di hevdîtinan de. Hevdîtinên bi hikûmetê re. Me gotiye. Me fikrê xwe eşkere gotiye. Dosyaya Sûriyê neynin nexin pêşiya pêvajoya li vê derê. Her gavekî erênî ya ku hûn li Tirkiye bavêjin ji xwe wê bawekî xwezayî bandorekî mezin li Sûriyê jî bike. Bi êrişa Helebê re sabotaj li vê pêvajoyê hatiye kirin. Bêbawerî di civakê de kûr bîye. Hevserokê Dem Partiyê balê dikişîne ser wê yekê ku piştî êrişên li Rojavayê Kurdistanê di nava Kurdan de ruhê yeketiyê derketiye holê. Yani hevgirtin yeketiya nava Kurdan. Gelê Kurd di dîrokê de cara yekê me cudahiyên xwe yên wekî partî, bawerî, nêrînên cîhanê dane aliyekî hem li Sûriyê hem li Îranê, Iraqê, Tirkiye û hem jî li her çar aliyên cîhanê hatine cem hevûdû. Mafê xwe yê protestokirina demokratîk ji bo Rojavayê Kurdistanê baweyekî herî xurt bikaranîne. Yani ew jî bala wî jî kişandiye ku di dîrokê de cara yekê me ew çend ruhekîn yekgirtî di nava Kurdan de saz biye, rast e. Ruhê têkoşîna hevpar yê ku ji bo yekîtiya neteweyî lazim e, pêwîst e li qadan, li kolanan, li meydanan hat misogerkirin. Lewma jî êdî ji aliyê siyasî ve zemîna derûnî civakî ya yekîtiya netewî amade biye. Me çi gotibû hevano doh ji wara ev hêz û quweta we ye ya milletê me ye em hem bandorê li dunyayê dikin em bi vê hêz û quweta xwe ya seferberiyê em bandorê li partiyên xwe yên siyasî jî dikin. Partiyên siyasî mecbûr in li gorî ruhê netewî te bigerin. Niha Dem Partî di nava xebatan de ye ji bo vekirina deriyê Mürşîd Pinarê ber vê Kobaniyê ve ne tenê ji bo vekirina derî jî ji bo rawestandina bi temamî ya şer jî di nava hewldanan de ye. Parlamenterên Dem Partiyê ji bo gihandina alîkariyan ya ji bo Kobaniyê li ser medyaya civakî kampanyayekê dane dest pê kirin. Xwestin deriyê sînoriyê Mürşîd Pinarê ber vê Kobaniyê ve were vêkirin. Wekîlên Serokê Koma Dem Partiyê Rêzdar Gulistan Kiliçkoçî sezayî temelî, Parlamentera Erzeromê Rêzdar Meral Danişbeştaş, Parlamenterê Agrê Sirrî Sakik li ser hesabên xwe yên Xê peyam parvekirin, daxwaza vekirina deriyê sînor kirin ber vê Kobaniyê ve. Wekîla Serokê Koma Dem Partiyê Gulistan Kiliçkoçî di daxuyaniya xwe de balê dikişîne ser rewşa Kobaniyê dibêje Kobanî dibin dorpêçê de ye. Agirbesteke rastîn li holê tune ye. Di demekî de ku li ser maseyan dibin navê agirbestê de plan têne çêkirin, sivîl bi birçîbûnê re bi mirinê re rûbirû ne. Niha daneyên netewên yekbûyî heye taybetî saziya UNHCR Zelalin di hefteya dawî de zêdetirî 100,000 kes koçber bûne. Hatine heta Kobanî. Li Kobaniyê krîza mirovî heye. Aniha kamyon barhilgir alîkariyê amade dikin lê aniha em çawa bikevin Kobanî. Şaredarî civaka sivîl amade ne. Herkes amade ye alîkariyê bibe. Divê deriyê sînor yê Mürşîd Pinarê bi temamî were vekirin hem jî acîlen aniha demil dest. Alîkariya mirovî naye rawestandin. Nabe mijara bazarê. Kobanî ne tenê ye. Parastina jiyanê ne suç e. Parastina jiyanê berpirsiyariya însanî ye. Sezayî temelî jî di peyama xwe de teqez dike ku xelk li Kobaniyê di navbera man û nemanê de ne, di navbera jiyan û mirinê de ye. Xelk li Kobanê birçî ye, tîye di sermayê de tekoşîna jiyanê dide, divê deriyê sînorî yê Mürşîd Pinarê ji bo alîkariya mirovî acîlen were vêkirin. Niha mirov vê deriyê girtî bihêle, mirov wî xelkê bi zanebûn bi mirinê re rûbirû bihêle, mirov ceza bike, divê em weke Dem Partî bi tu şiklekî vê yekî qebûl nakin. Biratiya Kurdan ne bi hemasetê, di rewşekê wiha ya mirovî de bi tiştên ku hûn dikin yan nakin tê pîvan. Aniha
Yani ji hikûmeta AKP re dibêje hûn behsa biratiya bi Kurdan re dikin, dibe em êdî bi hemasetê vê yekê qebûl nakin, bi gotinên xweşik nabe. Ancak bi kirinên we dibe hûn nîşan bidin ku hûn birayê Kurdan e yan na. Aniha hûn di îmtihanê dane. Dewleta Tirkiye zû da di îmtihanê de maye. Zû da di çavê Kurdan de biye 5 pere. Dewleta Tirkiye tu car nikare rabe behsa biratiyê bike. Rêzdar Sezayî Temelî, milletê Kurd êdî bawerî bi xwe aniye, bi hêza xwe aniye û bawer kiriye ku milletê Tirk dikare bibe dost elbet lê dewleta Tirkiye dijminê sondxwarî yê milletê Kurd e û ev meseleya entegrasyon û pêvajo û aştî û çawa çê dibe heqeten bravo ji wan kesan re ku bikaribin vê yekê derman bikin, sererast bikin. Niha deryê Sînoriyê Mürşîd Pînarê di navbera Sûrûc û Kobanê de ye di serdema zemanê berê de hatibû girtin. Ê girtibû jî Ahmed Davutoğlu bixwebû yani. Hevano cenazeyê siyasetmedarê Kurd Serîm Sadak li navçeya Hezek a Şirnaxê hatiye veşartin. Li navçeya Hezekê. Baş e? Em jî me jî ji malbatê re sersaxî xwest, em hêvî dikin cîwî bihiş be, em hêvî dikin siyasetmedarê me nel xerîbiyê li memleketê xwe di nava huzûrê de êdî xatir ji vê jiyanê bixwazin. Jiyanekî berbat amadekirine ji Kurdan re. Lê tiştekî vê derê de balam dikişîne ez mecbûrim bibêjim. Hevano. Niha daxwaza gelê Kurd ya ji bo hemwalatî bûne hewekhev yani eşit vatandaşlık veya ez itiraz dikim. Eşit vatandaşlık yani hemwalatî bûne wekhev aniha hale hazır heye li Türkiye. Mesela em û yekê İzmîrî weke şaxis em li hember qanûnên dewleta Tirkiye wekhevin. Em her du jî dikarin biçin mektebê, em her du jî dikarin bibin serokvezîr, em her du jî dikarin bibin wekîl. Li Tirkiye di mesela wekhevtiyê de problem tune wekê şaxis. Lê mesela me mesela netewe. Li Tirkiye problem ew e ku dewleta Tirkiye Kurdan weke netew qebûl nake. Wextê ku weke netew qebûl bike wê demê gerek serweriya me ya coğrafîk hebe. Yani em hakimê coğrafya xwe bin. Gerek müfredata me ya perwerdehiyê hebe. Yani sistema perwerdehiyê em bi xwe çê bikin. Em çi fêrî zarokê xwe bikin, çi nekin. Tabii ki standartekî wî netewî a Tirkiye vê hebe. Yani standartên perwerdehiya me û ya İzmîrê de asta hev dibe rast e. Lê bi Kurdî em perwerdehiyê bibînin. Em ser da ji zarokên Tirkan zêdetir dibe em tarîxa xwe fêr bibin. Em dengbêjiya xwe û stranê xwe, çand û kültûra xwe fêr bibin. Zarokên me mesela çand û kültûra Kurdiyetê çawa fêr bibin? Li ku derê fêr bibin? Mesela mecbûr e li mektebê fêr bibe, li üniversiteyê fêr bibe, akademiyê me taybet divê hebin. Yani tamamî ji bo Kurd û Kurdiyetiyê. Veya derdkeve dervê çarçoveya hemwelatiya wekhev. Yani em bi milletê Tirk re divê em weke millet wekhev bin. Mesela çikê dewleta Tirkiye heye, çikê milletê Tirk heye li Tirkiye divê ême jî ew hebe. Mesela milletê Tirk pir rehet dikare ala xwe li bake û bibêje ez serbilind bim, ez serbilindim bi Tirkbûna xwe. Divê welatparêzekî Kurd jî karibe bibêje ez serbilindim bi Kurdbûna xwe û nekeve hepsê. Herin li zîndanê Tirkiye bibînin çend Kurd ji ber meseleyên siyasî de hepsê dane û çend Tirk ji ber Türkîtiyê de hepsê dane. Mesela di zîndanê Tirkiye'de çend Tirk ji ber ku Türkçîtî kirine de hepsê dane. No. Ama jî Kurdin ku ji ber ku Kurdçîtî kirine. Hatta behsa wekeviyê kirine. Ji ber vê ez dibêjim ev gotina hemwelatiya wekhev na wekheviya netewên Kurd û Tirk. Veya ez dibêjim mühim e. Tiştekî dijî ji hevalê xwe re bêjim ji welatparêzan re ez bêjim. Niha carinan ji ber meseleyên hissî
em hemî têgihên xwe gotinên xwe ê baş qezencên mirovahî em davêjin çöpê dibe em xwedî li wan qezencan derbikevin. Mesela başî baş e ya ne başbûn baş e. İnsanekî wextê ne baş be nayê mane ku başî xirab e. Mesela aştî tiştekî baş e merov li hev were aramî, huzûr tiştekî xweş e aştî yani merov li hev were. Ama insanên li dijî aştiyê insanek ku bixwazin bi te re şer bikin hebin. İnsanek ku ji aştiyê nefret bikin hebin. Kîn û nefret di zikê wan de be. Mîna rêveberên dewleta Tirkiyê, mîna rêveberên Şamê. Ne. Wekheviyê naxwazin, serdestiyê dixwazin. Nayê wê meanê ku aştî xirab e. Aştî baş e, başbûna xwe didomîne. Ama mirovên xirab hene. Dîsa biratiya gelan mesela. Biratiya gelan tiştekî baş e. Yani qezencekî mirovahiyê ye, nimetekî ye. Yani ez numunayê wê didim. Yani Fransız û Alman di nava xwe de şer kirin, hevû de perîşan kirin, anha bûne bira. Ne? Nayê wê meanê ku biratiya gelan xirab e. Wextê ku milletê Tirk û milletê Ereb nexwaze bi Kurdan re bibe bira. Nayê wê meanê biratiya gelan xirab e. Em û Asûrî Sûryanî em mecbûrin bi hev re bijîn. Ji ber ku anha statûya me yek e. Em her du millet jî bêdewletin. Mesela em û milletên Ermenî ê li Rojavayê Kurdistanê Ermeniyên Bakurê Kurdistanê em mecbûrin birabin. Mesela biratiya gelan ev e. Statûya me aynî ye çünkü. Fakat ji bo ku em bi tika re bibin bira şertek lazim e. Biratiya gelan baş e, süper e. Şertek lazim e. Divê statûya me wek hev be. Em û milletê Ereb ji bo bibin wek hev, ji bo ku em bikarin bibin bira, ji bo biratiya gelan pêk were, divê statûya me yek be. Wextê ku statûya me ne yek be, yek ji me dibe kole, yek ji me dibe efendî. Problem di wê derê de derdikeve. Ji vaya divê zelal be. Yani ya xirab ne biratiya gelan e, ya xirab mantıqa serdest e. Dibe ji holê rabe. Ku wekhevî nava milletan de çê bibe. Statû bibe wekhev. Wê demê problem çê nabe. Yani hûn bimrane ne bimrane. Niha Amed Spor û Nahit Eren ji ber vîdeoyekî hatine sewqê dîsîplînê hatine kirin. Ew jî tiştekî balkêş e, çima nizanim çawa çêbîye. Yani ser van têgehên rastin e vana divê em hinekî her tiştî navêjin çöpê. Federasyona Futbolê ya Tirkiye mesela vaya xirab e. Xirabî xirab e. Mesela vaya faşîzm e. Ana nûçeyek ku ji we re dixwînim tam faşîzm e. Têda ne aştî heye, ne biratiya gelan heye, ne demokrasî heye, tenê ziqûm heye. Federasyona Futbolê ya Tirkiye TFF, Amed Spor û serokê kulübê Nahit Eren ji ber parvekirina vîdeoya hûnandina kezî sewqê li jinê ya dîsîplînê ya futbolê ya profesyonel hate kirin. Amed Sporê ji bo bertekê nîşanê birîna keziyê şervanekî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bide ku ji aliyê çekdarekî Artêşa Ereban ya Sûriyê ve hatibû jêkirin. Beşdarê kampanyayekî bû. Kampanya jî hûnandina kezî ye. Li ser hesabê xwe medya civakî vîdeoyekî parvekiribû. TFF Federasyona Futbolê ya Türkiye. Türkiye Futbol Federasyonu. Amed Spor ji ber wê vîdeoyê sewqê li jineyê kiriye. Mesela TFF di daxuyaniya xwe de diyar dike ku Amed Spor bi bahaneya propagandaya îdeolojîk û zirar daya îtîbara futbolê sewqê PFDK'yê hatiye kirin. Dibêje weke sûjdar dike, sûjbarî ev e, Kulüba Çalakiyên Sportîf ya Amedê Amed Spor ji ber parvekirina di 22 çilê sala 2026 de li ser hesabê fermî yê medya civakî li gorî xala 38 ya destûrnameya dîsîplînê ya futbolê bi sedema daxuyaniyên ji bo zedekirina îtîbara futbolê yani zirar daya îtîbara futbolê li gorî xala 42 ya heman destûrname bi sedema propagandaya îdeolojîk sewqê PFDK'yê hatiye kirin. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku serokê Amed Sporê Nahit Eren jî ji ber aynî parvekirinê sewqê li jineyê hatiye kirin. TFF biryar da ku Nahit Eren
li gorî xala 38 ya destûrname ya dîsîplînê ya futbolê bi hinceta daxuyaniyên ji bo zêdekirina îtibara futbolê bawekî bê tevdîr sewqê PFDK'yê bêkirin. Yani min fehm kir yani min faşîzm fehm kir temame. Di vê naberê de endamê Partiya Sinn Féinê ya Senatoya Îrlandayê çi dibêje? Krîst Andrew têkildarê gelê Kurd û geşadanê li Rojavayê Kurdistanê peyama piştêvaniyê parve kiriye. Yani xweş diaxife, piştgiriya xwe beyan dike. Yani vana tiştên dostane ne. Li her derê cîhanê hevano daxuyaniya Pompeyê min ji we re parve kiriye? Na. Aw tiştê ku Pompeyê dibêje süper e. Em pêşî li vî ya godar kin. So I am glad to be here, honored to be here, standing with the Kurdish people who are facing terrible crimes against them as they fight for an independent state of Kurdistan. We believe in Sinn Féin that they have the right to self-determination. We will support that right to self-determination. There should be, and they deserve, like all nations, they deserve to have peace. But peace will not happen on its own. There must be justice first. And when justice is in place, when justice, the principles of justice are put in place and enacted, then there will be peace. And we believe that Kurdistan should be, the Kurds deserve self-determination, and we will stand with them. Jin Jan Azadi. Wezîrê Karê Derve berê yê Amerîkayê Mike Pompeo polîtîkaya niha ya Washingtonê ya li hember Sûriyê li hember Kurdan bi tundî rex nekir. Pompeo pêşniyaz kir ku li Rojavayê Kurdistanê heremeke tampon were avakirin. Şiyarî da ku terikandina Hêzên Sûriya Demokratîk qesede wê bibe sedema zindîbûna Daişê jî. Mike Pompeo di nivîsekê de ku îro di rojnameya Washington Postê de belav bîye, ev bûyerên dawî yên li Sûriyê, meseleyên li Rojavayê Kurdistanê, şerê li hember Kurdan, plana vekişîna Amerîkayê ji Sûriyê nirxand, Pompeo diyar kir gavên ku hatine avêtin heta niha îstiqrara herêmê, jiyana leşkerên Amerîkayê dixe nava tehlîkê. Amerîka xumarekî xeter niha dilîze li Sûriyê. Pompeo diyar kir ku ew ji neçarbûna vekişîna Qesedê ya ji herêmên wekî Derez û Reqay bi fikar e. Yani di nava tirsê de ye, endîşê de ye. Çima ku Qesedê herêmên weke Derez û Reqa ji wê derê vekişiya ye. Ev yek dikare rêlber mezinbûna Daişê ve bike. Destîşan kir ku biketina hêzên hikûmeta Sûriyê ya bo nava herêmên dibin kontrola Qesedê de valahiyekî ewlehiyê çêbîye. Niha fîrara hejmareke nediyarî ya çekdarên Daişê ji girtîgeha Şedadê gefeke rast e tehdîteke ciddî ye li ser jiyana eskerên Amerîkî. Pompeo bi bîr anî ku Qesedê di têkbirina xîlafeta Daişê de li ser navê Amerîkayê bi wêrekî şer kiriye û axaftina xwe wiha domand di rojnamê de. Washington ne tenê vedikişe. Di heman demê de pişta xwe dide sozên ku dane hevpeymanên xwe, yani şerîkên xwe wekî Qesedê. Qedera herêmê ji hikûmeteke Sûriye re deyêle ku hîn ruştbûna xwe îspat nekiriye. Serkeftina xwe, girêdana xwe ew me re îspat nekiriye. Niha wezîrê berê ê Amerîkayê rakirina cezayên li ser rêveberiya nû ya Sûriyê weke şaşî binav kir. Pompeo diyar kir ku Serokkomarê Sûriyê yê niha Ahmed el-Şara ji sozên xwe yên nermbûn û parastina mafê milletên cuda ê li Sûriyê dûr ketiye. Yani sozê ku daye me ji bo parastina milletan xwedî li sozê xwe derneketiye. Pompeo parast ku Wezareta Parastina ya Sûriyê bi İslamîst û alîgirên Îxwanil Müslîmîn tijêbiye, kapasiteya Rêveberiya Şamê ya parastina komên etnîkî û dînî tune ye. Yani quweta wan jî tune ye, îdeolojiya wan jî dest nade ku bikaribin milletên cuda ê li Sûriyê biparêze û firqiyên olî biparêze. Wekî Xrîstiyan, Cûhû, Durzû, Elewî. Pompeo rewşa hêy şiband vekişîna rêveberiya Obama ya sala 2011 ya ji Iraqê. Ev şiyarî da. Bila em ji bîr nekin,
Daesh çawa derkete holê ev bi vekişîna Amerîkayê û hejandina baweriyê çêbû. Anha Pompeo behsa sedemê derketina Daeshê dike. Sala 2011 de Barack Obama wekî serokê Amerîkayê biryar da ji temamê Iraqê vekişe. Çi bû? Valahiyekî otorîteya ewlehiyê çêbû. Daesh dibin navê cuda da xebrê ku pêk kir. El-Qaide, Daesh rêxistinên cuda, rêxistinên heteşê jî berdewama wan e ji vê valahiyê derket. Vê yekê rexne dike. Yani dibe biryara Amerîkaya rêlber hebûna Daeshê vekir, çêbûna Daeshê vekir. Bila em ji bîr nekin ku Daesh çawa derkete holê, ev bi vekişîna Amerîkayê bi hejandina baweriyê çêbû. Biryara vekişînê ye Barack Obama valahiyekî çêkir ku Daesh ew tije kir. Rêxistinê ji sisyan yekê Sûriyê ji sedî çilê Iraqê dagir kir wê demê. Heman şaşî niha li Sûriyê dubare dibe. Plana çalakî ya sê xalî heye. Mike Pompeo pêşniyaz dike. Binêrin hevanla. Mike Pompeo di dawiya nivîsa xwe de ji bo pêşîgirtina li Karesatê sê pêşniyaz pêşkêşî rêveberiya Donald Trump dike. Çi ne? Yek, bi piştgiriya sînordar a leşkerî ya Amerîkayê di navbera Qesedê û hêzên hikûmeta Sûriyê de heremeke tampon, heremeke ewle were ava kirin. Tamam. Niha xala duyem ev siza yani cezayên giran wekî ambargo, sezayên giran ên li ser sektora petrolê, saziyên darayî û serkirdayên milîsan ên Sûriyê bi lez werin çalakkirin. Yani ew cezayên ku Amerîka li ser Sûriyê ji ser Sûriye rakiribû, ew ceza dibe ji nû ve were danîn. Asê em jî ji bo peymanekî ewlehiyê ya ku pêşiyê li roxîna Sûriyê ya li hundir ve bigire û hemû aliyan li xwe bigire, zexta dîplomatîk were kirin. Ev sê pêşniyazin hevanno. Yek, ev e bi piştgiriya sînordar ya leşkerî ya Amerîkayê di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyê heremeke tampon were ava kirin. Cezayên ku beriya niha Amerîkayê danîbû rakiribû ji ser Sûriyê ew ceza ji nû ve werin danîn. Ya din jî ji bo peymanekî ewlehiyê dibe zexta dîplomatîk were kirin. Ji bo ku Sûriye hürmetê bigire, rêz û hürmetê bigire ji gemenetewên cuda ên Sûriye re. Niha hevanno. Ez berê ku cih bidim Rojhilatê Kurdistanê tiştên pir girîng hene, ez dixwazim bala we bikişînim ser vê yekê. Niha me gotibû hêz û quweta we, tevlîbûna we ya serhildanan dikare her tiştî biguherîne. A herî mühîm jî tevgerên siyasî yên Kurd, partiyên dewletan, yani siyaseta dewletan dikare biguherîne. Di vê çarçovê de jî PJAK Avrupa, kecedeki Avrupa li hember dorpêç û êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê bangekî kiriye. Di 31 Çilê de, di 1 Sibatê de hefteya pêşyeme li seranserê cîhanê dakevin qadan. Ev banga seferberiyê ye elbet. Di daxuyaniyê de ji bo parastina şoreşa Rojava û Kobanê bang hate kirin. Daxuyanî bi vî şiklî ye. Êrişên çeteyên barbar yên Heteşê yên bi piştgiriya dewleta Tirkiye li dîwarê berxwedana Kurdan ket. Li çar perçeyên Kurdistanê gelê Kurdiyê welatparêz bi tevî dostê xwe li hember êrişên çeteyên barbar li ser piyane maskeya dewleta Tirkiye ketiye. Qala aştî xuşk û biratiyê dike. Li belê li cem çeteyên barbar ciyê xwe digire. Tayyip Erdoğan bi eşkere hem piştgiriyê dide wan, hem bi xwe tevlî dibe û hem jî di ser da ji ber komkujiyê wan pîroz dike. Ev êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê qonaxeke nû ya komploya navnetewî ye. Dewletên garator xwe li bêdengiyê danîne dibin hevparê êrişan. Ji bo mezinkirina berxwedanê em weke PJAK Avrupa weke kecedeki Avrupa bang li her kesî dikin li dora berxwedana Kobanî bicivin. Ji bo korîdora mirovî ava bibe, ji bo berxwedan bi ser bikeve, divê em bi xurtî xwedî lê derkevin. Em li qadan duruşmeyên ji bo statûya Rojavayê Kurdistanê bi dengekî bilind biqêrin. Ji bo xwepêşandanên 31 Çilê 1 Sibata 2026 werin em seferber bibin û her kesî jî seferber bikin bijî yeketiya gelê Kurd dibêje. Ev saziyên me yên Avrupayê ne. Ev hevala me hûn dibînin li ser ekranê İlham Ehmedna ya din
Veya rezdar gelawej evrîne hevala me ya rojnamegere berdevka çapemenî ya PJAK'ye niha gelawej evrîn dibêje gelê Kurd û Îranê anha di zorê dane. Tabî rejîma Îranê jî li ber hilweşîne niha tiştê ku beyan kiriye ez ji were bi çend gotina bibêjim. Şoreşa jin jiyan azadî rejîma Îranê hejand. Rejîm bi zorê xwe li ser piyan digire. Ji bo pêşî li berxwedanê bigire komkujiyan dike. Li Îranê înternet hatin birîn. Pêvajoyên dijwar niha hene. Bi şev derketina kolanan anha qedexeye. Gel nikare biçe hewcedariyên xwe jî bigire. Rewşa şer serdest e niha li Îranê li Rojdatê Kurdistanê. Gelek kesên ku cenazeyê xwe nas nakin nikarin bigirin hene. Gelek kesên ku cenazeyê xwe nas nakin nikarin bigirin hene anha. Dewlet li hinek malbatan digere dibêje hûn pere neynin em cenazê we nadin we. Yani bi pere cenazeyan didin. Di vê krîza aborî de ji gel peretê xwestin. Li gorî agahiyan di du şevan de li her bajarî ji 2000 zêdetir kes hatin qetilkirin. Cenaze hemû avêtine ser hevûdû. Hêzên derve sê meymûnan dilîzin. Ji bo berjewendiyên xwe müdaxele dikin, ji bo berjewendiyên xwe müdaxele dikin. Berjewendî tune bin müdaxele nakin, ne xema wan e. Sermayedar weke colanî dimeşin. Gelebêj evrîn analîza xwe wiha didomîne di derbarê herêmê de li vir komkujiyên mezin hatin dîtin û anha tên jiyîn. Ji texmînên me mezintir e her tiştê ku em dibînin anha. Gel niha li wê derê weke girtiyên di zîndanan de ne. Ne telefon heye ne înternet heye. Di gel vê rewşa aborî jî pir xirab e. Gel ji bo cenazeyê xwe bigire li ber xwe dide gelê Îranê li dijî zihniyeta çavsor anha serî hildane. Haya milletê Îranê milletê Rojdatê Kurdistanê ji serhildanê heye. Zanin li ber xwe bidin lê mesele çi ye, dew çi ye, çima nikarin bi ser bikevin heqeten em nizanin. Yani İran pir zêde êriştike. Gava din min nûçeyek dît min nexwest ez bi were parve bikim. Yani pir dilê mirovan değişîne. Tam dram ev e yani. Jin û mêrek dixwazin biçin bajêr hin tiştan ji xwe re bikirin. Derdikevin derva pêşiya mala xwe hêzên dewleta Îranê êriş dikin. Jinik li wê derê dimire. Mêrik gencin her du jî gencin. Birîndar dibe radikin nexweşxanê. Ji nexweşxanê wextê radibe tê malê. Di malê de aqil zayî dike. Nikare bijî. Nikare bijî. Nikare di nava wê êşiyê de bijî. Xwe dikuje. Nû zewcî ne. Xwe dikuje. Fotrafê wan jî hene. Pir bi êş e. Binêrin li vê rewşê binêrin. Hêzên dewleta Îranê pêşî gule berdidin. Jinik li wê derê jiyana xwe ji dest dide. Paşê jî ev camêr birîndarî radikin nexweşxanê. Ama paşê tê bixwe bixwe dikuje. Yani dî çîrokekî evînê ye hûn bibêjin. Diram e, êş e. Hûn çawa dî dibînin hûn zanin. Niha meseleya Nûrî Malikî heye li Iraqê. Amerîkayê helbesta xwe nîşan da. Amerîkayê got eger Nûrî Malikî were ser desthilatdariyê hikûmet çêke ez piştgirî nadimê tam berova jî ez ê ambargo dayînim ser we ez ê çi xirabî ji destê min tê ez ê bikim. Niha Nûrî Malikî jî îro bersiv dide. Hûn zanin Rêzdar Mesûd Barzanî vekirî got. Got em weke Kurd em piştgirî didin Nûrî Malikî. Ew jî ana Amerîkayê telefonê Rêzdar Mesûd Barzanî jî kiriye. Gotiye piştgiriya xwe vekişînin. Mesûd Barzanî jî dibêje ez çima piştgiriya xwe vekişînim li Rojavayê Kurdistanê we mala me xirab kir we ew qasa we hêz û quwet da wan çeteyan hûn li hember me şer dikin û ser da jî hûn ji me meseleyên siyasî de alîkarî dixwazin na. Îja em li bendê ne ku hinekî Amerîka tavîzan bide Kurda. Ji bo ku merû bikaribe piştgirî bide ew ê din. Sudanî. Êdî ez nizanim vana hemî denge ne hevan na. Yani li gorî menfaeta me êdî çi îcab dike divê em jî wisa tevbigerin. Nûrî Malikî diyar kir ku müdaxeleya Amerîkayê ya di karûbarê Iraqê de binpêkirina serweriya welat e bi tundî red dikin em
rast dibêje. Serokê Amerîkayê Donald Trump doh şiyarî da ku eger Serokwezîrê berê Nurî Malîkî bi piştgiriya partiyên Şiîyê Nêzê Tehranê vegere ser desthilatariyê, ew ê dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê piştevaniya Iraqê rawestîne. Trump dibêje ji ber siyaset û îdeolojiyên wî yên dîn, eger ew were hilbijartin, dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê wê di pêşerojê de tu alîkariyekî nede Iraqê. Piştî vê peyama Donald Trump, serokê hevpeymana dewleta yasa, yani Nurî Malîkî, li ser hesabê xwe tora civakî bersiv da Donald Trump. Çi dibêje? Destwerdana Amerîkayê di karûbarê Iraqê de binpêkirina serweriya welatê. Em tundî rexnet kirin. Destwerdana Amerîkayê biryara çarçoveya hemahengî binpê dike. Em ê girêdayê biryara çarçoveya hemahengî bin. Malîkî bersiv da Trump. Destwerdana eşkereyê Amerîkayê biryara çarçoveya hemahengî ya ji bo diyarkirina namzetê Serokwezîr e. Ji ber rêzgirtina li îradeya niştimanî û çarçoveya hemahengî, em ê heta ku encamekî were bi destxistin xebata xwe bidomînin. Yani şûn ve gav navêje, dibêje em were hilbijartin, em tên hilbijartin. Di vê naberê de ez nexşeya Rojava Kurdistanê jî nîşanî we bidim. Ka ketiye çi halî? Şervanê me pêş dikevin, hevan di şer da. Keç û xortên me ê heremê ne. Anha hemî çek û rextê xwe girê dane û wesayetê wan ê zirxî jî heye, ê eskerî û ê rind, ê jîhatî. Ez bînim rewşa dawî nîşanê we bidim. Niha rewşa dawî ev e, şer û pevçûn bi giranî li van deran tê. Li van deran canan gund çete gund bi dest dixin, canan şervanê me hinekî zorê li wan dikin. Ez hinekî mezin bikim meselê hûn dibêjin. Ez hinekî xerîtî mezin bikim hûn dibêjin. Tamam, mezin bikim. Ewsa. Aha me mezin kir. Tamam, xerîte bila mezin be. Em hinek wisa li ser bigerin hevanna. Em heta Kobanî biçin. Ana rewşa nexşeya şer ev e. Normal ev der herema Cizîrê ye. Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Yani hevalên me, şervanê me çawa destûr dan ku çete werin heta vî deriyê sînor bigirin, ez şaşmam. Ya ji xwe di vî şerê de pir tiştene me şaş dihêle, ew meselekî din e. Ev rê jî rêyekî muhîm e, ew jî ketiye kontrola çeteyan. Lê şervanê me li ber xwe didin. Vê derdora ew ê jî. Mesela anha armanca çeteyan ew e, mirov vê derê dibîne. Di vê derê de ber vê qamişlo ve biçin. Ev gundê ereba hene li van dere. Gundê ereba hene. Ew dixwazin anha ber vê qamişlo ve biçin, ew sînorê avra sêmalka ye. Anha yek tenê sînorekî maye di destê Kurdan de, ev sînor e. Eger çete vê sînorê jî bi dest bixin, yan jî werin binêrin, ana ev ji sînor rê diçe vê derê de, a vê derê de derbas bine. Eger çete xwe bigînin vê rê, kontrola vê rê bi dest bixin, çi dibe? Tu erebeyekî me, tu kamyonekî me naçe Başûrê Kurdistanê. Yani pir xeter e. Yani eger çete vê rêyê bi dest bixin, ev rêya mezin, yani dibe mîna rêya M4 ku vê derê ewa ku çeteyan bi dest xistiye vê derê. Ji xwe ew rêya M4 ku em dibêjin, a vê derê de hevano diçe Şengalê. Binêrin. Na ne Şengalê ya. A vê derê biniya Zûmarê de diçe Musulê. Ev rê diçe Musulê binêrin. Ez hinek mezin kim? Rê diçe Musulê. Mesela rêya M4 ez hinek de mezin kim? A ji vê derê ji Helebê dest pê dike, ev rê diçe heta Musulê. Anha ew rê di kontrola çeteyan de ye. Tenê qismekî di nava herema Qesedê de derbas dibe, rêveberiya Xweser de ew e.
Vekilin Hamid kontrol avanda. İşte emmaya ev reya kudçe simalka. Reya kudçe simalka eğer vere bide sıksın milletime gerek dikeve Suri rewşame dibe veke rewşa Kubani. Anha li derdora Kubani şeru pevçûn bi giranî li van deran heye. Ev reya em çar ku me bas kir hêjî bi temamî neketiye kontrola wan. Vira Şervan li ber xwe didin. Tiştekî ez pê hesyam doyê were hevano ya çiqa rast e nizanim. Hêvî dikim rast be. Hêvî dikim rast be. Yani ev serê kaniyê mesela serê kaniyê heye. Serê kaniyê anha dibin kontrola dewleta Tirkiyeyê de ye. Di çarçoveya hevdîtirên di Şamê de dibe ku statûya serê kaniyê ev serê kaniyê Rojavayê Kurdistanê ye. Jêra dibêjin Rasulul Ayn. Rasul Ayn. Serê kaniyê ya Bakur jî serê kaniyê ew jî radin Ceylan Pınar. İjar em li bendêne ku ev der bi temamî were valakirin ji aliyê artêşa Tirkiye ve dewleta Tirkiye îdara xwe temamî ji wê derê vekişîne kontrola wê derê bikeve destê Kurdan weke Qamişlo, weke Dêrikê, weke Kobanî. İja otomatik me wê derê korîdor vedibe. Eger Ceylan Pınar yani serê kaniyê û ev jî girê spî ye. Girê spî, Tel Abyad, Suluk hemî bikevin kontrola Kurdan wê demê problema Kobanî namîne. Eger peyman jî di vê çarçovê de were çêkirin, ez bawer dikim li ser wê ana dimeşin. İja ez doyê warê pê hesyam ku serê kaniyê dewleta Tirkiye hinekî hêdî rê vedike yani ku Kurd vegerin yan jî nizanim. Hê piştrast nebiye tiştekî lê serê kaniyê dibe ku bikeve destê Kurdan. Di demên pêşme de, di rojên pêşme de vana temamî li ser masê çêdibin. Êdî bi hêza eskerî nabe. Bi hêza eskerî ancak merov dikare li ber xwe bide û lêxe û vekişe. Hevan no. Nûçeyên deqeyên dawî dinêrim. Dewleta Tirkiye hevan no. Dewleta Tirkiye rehet nasekine. Dijminiya xwe ya li hember Kurdan didomîne. Êdî va pêvajoya me ya li Bakur çawa dimeşe ya nizanim. Di vê naberî de ji were bêjim televizyona Rûdawê bi alîkariya sazî û dezgehên cudayê Başûrê Kurdistanê pir alîkarî berhev kir. Hakikaten mala wan ava qismekî ciddî yê vê alîkariyê gihîşt Rojavayê Kurdistanê. Yani dîmen jî hene baş e jî li ser xêrê be. Ev alîkariya ku gihîştiye Qamişloyê deverên cudayê Rojava gelo dikare bigêje Kobanî ez wî nizanim. Ez wî nizanim. Êvarê ez ê ji were bernameyekê têr û tijî hazir bikim. Çi dibêje El Cezîre televizyon? Allah Allah. Yani dibêje çeteyan bi dest xistiye wê derê. Yani vê gavê di destê Kurdan de ye. Ez bawer nakim Kurd wê derê teslîm bikin. Na. Hevan no mala wê ava. Ez gelek spas dikim ji bo hebûna we. Ji kerema xwe re abonetiya xwe bidomînin. Bibin endam, bibin abone vê kanalê me bi hev re pêş xistanî heta niha û ji virûpê ve jî em hinek din lezê bidinê, xurt bikin. Êvarê saet çi de estî me nizanim. Lê saet 21 da sedî sede. Bi şev 21 saeta me ye. Lê beriya wî eger ez bikarim tiştek çêkim çê dikim. Çê nekim 21 ez biwara me. Tiştek acîl çê be hema ji niha û heta saet 21 ez biwara me. Silav dem baş silav.